جوتکارên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo çandina sebzeyên zivistanê dest bi çandina tovên sebzeyan kirine. Her sal di demsala payîzê de cotkarên herêmê sebzeyan diçînin. Çandiniya sebzeyên zivistanê ji meha tebaxê dest pê dike û heya nîvê meha cotmehê dewam dike. Li gorî cotkaran armanj çandina berhemên zivistanê ew ku rewşa xwetêrkirinê li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêş bixin. 4 salin ji bo peydakirina sebzeyan di demsala zivistanê de sebzeyan li gundewarên Qamişlo diçînin. شهر بين الشهر الثامن لل 15/8 للتاسع يعني. دەستپێکە چاندنیا سەبزەیên zivistanê ji meha tebaxê dest pê dike û heya meha cotmehê dewam dike. Nêzî 4 salin bi armanca peydakirina sebzeyan di demsala zivistanê de cotkaran dest bi çandiniya sebzeyên zivistanê li gundewarên bajarê Qamişlo kirine. Sebzeyên zivistanê helberînê zêde dikin. Di heman demê de armancê çandiniya van berheman ew e ku em rewşa xwetêrkirina li Herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê baş bikin. Min sebzeyê havînê û zivistanê çandine. Sebzeyên ku ji bo zivistanê tê çandin weke cercîr, pîvazên kesk û xesin. السلق هذا تقريبا يعتبر